Grubên ku piştevaniya penaberan dikin, dixwazin rê bigirin li rêveberiya nû ya Serok Donald Trump bû ku Trump qanûnên nû îmza dike li ser pêşîgirtina hatina penaberan. Ömer El-Mogdad keseke ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve têxwastin. Sê fermanendar vekirînê derheqê wî ra derçûne. Gunehkariya wî jî rexnekirina wî li ser Serok Beşar el-Esed. Îro ew yê azade li çayxana avahiya Kongresê. How you doing? Just one coffee? El-Mogdad wek penaxwaz hate Amerîka. Niha ew duwê xemê daye ku Sûrî êdî nehên parastin li vir ji ber tirsa terorîstên di nav wan de xwedgehînin welat. I can't just Ez nikarim 5 milyon penaber bi yek firçe buyaq bikim û bêjim na em nikarin wan derbaskin ji ber ku yek ji wan em nizanin ew kî ye û çawa ye û renge ew bê Amerîka û xwe bipeqîne. Ev ne riyeka berpirs û aqilmenda hezirkirinê ye. Dan Stein ji rêxistina çaksaziya koçberên Amerîka digel wê rahêdaniye. Wî got Amerîka nikare pêdaçûna li dûr nasnameya hemî penaberan ji navçeyên şerî tên bike. Baştirîn rêk û tu parastina wextiya hejmarek zêde ya xelkî bikî û hîviyê bi deywan vegerin welatê xwe Sûriya dema rewş tena dibe û divê xwecihkirina wan li welatê siyan weke Amerîka bijarteya din be. Li konferanseka roja duşembê peyvdarê Kuşkaspî Sean Spicer got xala serekeya Trump bi koçberiyê dîwarê nêvbera Tuxîbê Başûrê û ji derxistina penaberên neqanûnî bi dîrokên gunehkariyê ye. Kesên ku demê vîzên wan bi ser deçûyîn û yên tawan kirîn em ê bi şêweyek sistematîk çav li wan bikin. Lê parêzgerên koçberiyê di wê xemêdane ku rêveberî hemî penaberên neqanûnî derxist. Ew yên wek zarok jî hatin Amerîka, wek Grisa Martinez ya Meksîkî ya niha dibin parastina rêveberiya Obama de ye. Renge Donald Trump min û malbata min wek gunehkar bi nav bike. Lê ez bawerim ku em lehengîn. Lê Stein dibêje ew parastina han ne tiştekê dadmend e. Obama krîzeka destûrî peyda kir hewlda xêzekê li ser xîzêk û hebûna wî tuneye bikêşe. Niha Trump xistiya rewşek wiha ku divê ji xwerayî şirove bike kanê çima kesek li vî alîmaye û yê din li aliyê din. Biryarên cihbicihkirinê dikarin bihên derxistin li dûr guhortinên yasayî yên din di rastî êrişa demokrata bibin di Kongresê de ku Chuck Schumer nûneretiya wê dike. Rêveberiya Trump agahdar e em didil nabin û em dê berdewam bin. El-Mogdad bi awayekî yasayî li vir e û dikare mehabet daxwaza nasnameya Amerîkî biket.